Ez Rozerîn Dêrik, hevseroka Hunergeha Şehîd Welat. Rastî jî armanca me ya yekê ji bo hatina me ya Başûrê Kurdistanê ji xwe demekî baş e ku em hazirtiyê wê dikin. Ev sê mehê wê ye ku me hazirtî dikirin ku ji bo hatina me ya Başûrê Kurdistanê ji bo Zangoya Bilind a Amerîkî ya Silêmaniyê. Rastî armanca me yekê ne tenê konsert bî ku em konsertekî li Başûrê Kurdistanê tenê li dar bixin û em wiha herin. Ena armancê min wek tevçan, wek hunergeha welat armancê me hebin ji bo vê yekê. Yekem jê ji xwe konserta xwe li dar bixin, ji bo gelê xwe yê Silêmaniyê li dar bixin. Armanca me ya di doyê em gelê xwe yê Silêmaniyê bibînin, hunermendê xwe yê Silêmaniyê bibînin. Em bi hev re şoreşa xwe ya hunerî li dar bixin, gavên xwe yên hunerî bavêjin. Em bi hev re karên nû, projeyên nû em dest pê bikin. Em li hevdû guhdar bikin, daxwazên gelê me yê Silêmaniyê çi ne, çi daxwazê wan hene, çi ji me tê xwestin wek karên hunerî ku em ji war pêk bînin. Ji xwe daxwazê me ev bîn rastî jî serdana wan bikin, hevdû bibînin, nîqaşê xwe yê hunerî bikin. Hêdî hêdî rastî jî em li gel Silêmaniyê hinde. Ji ber ku di dîrokê de jî her tim Silêmaniyê piştgirtiya Rojavayê Kurdistanê digirt, li kêleka me disekinî. Hêdî em wek Rojavayê Kurdistanê dibêjin, wek Hunergeha Welat em dibêjin hêdî pêwîstiya me heye ku em bi hev re li gel Silêmanî gelê xwe yê vir hêdî hunerek em bêjin li dar bixin şoreşa xwe. Konserta me ya duh li Zangoya Amerîkî ya Bilind. Cara yekem bî em konsertekî li dar dixin. Helbet ev welatê me ye, warê me ye, malbatê min e. Me li gil wa li dar xist. Tiştekî gilkî xweş bî, pir heyecan bîn. Dilgermbîna civaka xwe me li vir dît li beramberî hunera xwe. Ji ber ku rastî jî ew huner temsîla wê civakê dike, wê rastiya wê civakê ye. Yanî ev hunera me tiştekî ji xeyal nîne. Stranê me tiştekî xeyal nîne. Dansa me tiştekî xeyal nebî. Her tiştê ku me li pêşkêşî kes û gelê xwe yê ku li wir hazir bî me dikir, Hev her yanî tiştekî ku ji dîroka me ye, civaka me ye, tiştê ku beriya niha hatine kirin, tiştê ku rastî jî di şoreşa me de çêbûyîn, rihê şoreşa xwe me nîşanê gelê xwe kir. Ji ber ku rastî jî tiştekî pir cuda bî, em pir heyecan bîn, pir kêfxweş bîn, gelê me jî dilgermbîna wan nêzî beramberî me rastî jî ew da xuya kirin, me didît, me dibihîst deng. Em Gelek kêxweş in, em gelek spasdar in ji bo we, em dilgerm in ji bo we. Helbet ev ê ji vê gavê pê de hêdî rastî jî em ê bi hev re karnê gelek baş bikin. Gavnê huneriyê gelekî baş û pêş em ê bikin. Plansaziya me ya duyemîn konsertek dî heye. Konsert ew ê pêncî mehê li Hewarîşa hebe. Em ê li wir konserta xwe ya duyemîn li wir dar bixin. Ji bo saetê wê ew demê pêş de em ê ragihînin ji bo gelê xwe. Konserta me ya duyemîn li wir e. Em hêvîdar in ku gelê me yê Silêmanî hemû jî beşdar bibin. Gelê me yê ku ez dema dibêjim Silêmanî yanî ez dibêjim Hewreman, Raniya, Helebçe her kesê gelê me yê ku dil dilxwaz û dilsozê hunera kurdî ne beşdar bibin. Em ê gelekî kêfxweş bin. Û bi hatina we û em dilgir in ji bo we. Li cihek dî konsert were çêkirin na. Ti planê me yê wiha nîne. Ji ber ku plana me ya sereke li Silêmanî bû. Lê serdan hene. Em herin li Duhok. Gelek cihê me yê hunerî hene. Em dixwazin serdan bikin. Ew plana me dê demê me yê pêşiya me de ku em serdanekî bikin ew wiha heye. Lê wek konsert armanca me tenê ku em li Silêmaniyê konserta xwe li dar bixin. Lê wek dîtir hevdîtinên me yê ku li. Duhok heye rastî ku em li wir grûpên me yên govendê hene ku em dixwazin wa bibînin. Hunermendê me hinek li wir hene em dixwazin wa bibînin. Sozê me bi we re hene. Wek dîtir tenê konserta me li Silêmanî bû.